Di niha de kiriyên du mehan bûyne qert ser hevwelatiyan û zorbey kirêdaran pê çênabît kiriyên xwe eda kin. Li her du mehên Adar û Nîsanê pegerê qedexeyê hatinûçûnê û dayêxistina bazaran, dahatê hevwelatiyan pêkcarî qut bû û barê kirêdaran jî ducarî giran bû. Lewma ew dixwazin çareyek li halê wan bihête kirin. Kirê kirêdarî bi xwe êkeş yanî bargiraniyet mezin bê xwe tu şûr jî bikey kirêdarî her bargiraniye. Bes ya bargiraniya şûyê mezintir ew e ku tu çinekey û pareyê bideyî. Vê gavê meselen kirêdar heke tiştek bû nehêtin ma dê ji kî ve tiştekê de te yekê dîtin. Ev ew bûye bargiranî. Gelek car em sosyal medyayê jî derbînîn ku babetekê yanî gelek gelek hate gotin û hate gotin jî kes guhê xwe nade tê. Heta ku gelek cara me bi xwe wek rojnamevan viya kar ser vê bêjîn vê kêmasiya xelkî bikeyn ya kirêdariyê ya wan bac û risomatên ku ev rû kes ser xelkî pê pê diye de ken xelk wisa bê emel bû êdî bû kenalên ragihandinê jî neaxivîtin. Hîn hemî zanin ku pare nîne, şol nîne. Eva du heyve yekî şolek bi xwe kire, kesê bi xwe çi şol nekirine. Vêca ricayê dikîn, hîn bisilman in, ev heyva xêran e, bi xwe xêreka mezin bikin, kiriye ji xelkê newergirin. Heke hîn jê wergirin jî kêm bikin. Kêmekê jê wergirin, kêmekê bi xwe bila bi wan bin. Dan eyalê xwe jî bi xudan kir. Malê vê gavê hindeka li vê dihokê nan nîne bixwin nan. Ma hîn nizanin, hîn ne bisilman in, hîn ne kirê, hîn ne zengîn in. Zengîn ma şola zengînî çi ye? Ê feqîrekî bi xudan kir. Hevdem Hikûmeta Herêma Kurdistanê bêdengî hilbijartiye û çi pêngav di vî biyavî de nehavêtîne. Lewma tête xwestin hikûmet li bac û risûmat û kiriyên av û kehrebê yên du mehan xweş bît. Di beramber jî de xwedanên milkî li kirêdarên xwe xweş bin yan jî harîkariya wan bikin. Her tişta hikûmetê vê çêd bike hikûmet. Bac û risûmata, avê, kahrebê, heqê kahrebê, kahreba kiştî gelek e. Her tişta hikûmet bişêt alîkariya xelkê xwe bike ne xisare bo hikûmetê çikî xelkê wê û vê xelkê jî alîkariya hikûmetê kir û elhamdulillah we şukir gelek xelkê Duhokê yanî 80% xelkê Duhokê dewlemendê Duhokê alîkariya hikûmetê kirin û gel hikûmetê rawestiyan. 90% xudan milkê me ew in ev ê meselen barê wan ê aboriyê baş. Xelkê me dişêtin xudan milkê me dişêtin du heyva heyvekê dikandarê xwe xweş bîtin. Îca daxwaza me ji xudan milkî ewel dikandarê xwe xweş bîtin. Beramber vê hikmet jî zerîba heyvekê ji xelkê me ji xudan milkê me xweş bîtin. Li serdemê koronayê wekû hemû caran rolê hikûmetê lawaz diyar dibît. Ji layekî ve hikûmet mûçê fermanberan gîro diket, ji layekê dîtir jî ve barê li ser milên hevwelatiyan û bi taybet jî kirêdaran sivik naket. Ji dewlemend û xudanmilkan jî tête xwestin Ev çavê dilovaniyê temaşeyê texa hejar û destkurtan bikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.